Îger bi xêr hatin bo sala duê ji gera sempozyûmên Fakulteya Zanistên Mirovayetî. Destpêkê beriya biçime nav babetê de ez hez dikim spasiyeka germ arasteyî pişka zimanê îngilîzî bikim rastî bo xemxoriya wa û karê wa û heza wa bo vî karî. Û gelek cara ez dibêjim em hez dikin ku ev ev nîmçe em ev sempozyûm e, nîmçe konferans e. Em hez dikin siway bike konferans jî rastî bes gelek cara barê barê darayî rêgir e ku em va konferansa çêkin heke em hez dikin her beşekî zanistî Fakulteya Zanistên Mirovatî ber ku em hez dikin her beşekî zanistî li zankoya Zaxo konferansê xwe yê taybet hebe. Gelek cara ez dibêjim eva zankoyên Kurdistanê hemiya Kadirên yekcar başê te. Wate telebên zîrek meyê te, qutabiyên zîrek meyê te. Bes gele cara derfet nîne. Gele cara em bêjin şûlê zankoyê tune ew nîne em bes qutabiya em bes şehada bideyne bê. Ê navê me ku bêjin behtir ilmî ye an an karekê serekî yê wizareta me vekolîn e, dîvçûn e, nivîsîn e, belavkirin e. Belku em dibînî zankoyên zankoyên cîhanê hemiyê ew e ew in ew in rêveberê hikmeta ke bi hindê zankoyên me yên Kurdistanê vê rolê xwe bînî. Her zankoyek dîf îmkaniyatê dixwe. Zankoya Zaxo dîf îmkaniyatê dixwe. Dibî layenê layê barê barê darayî yanî ya hêz nebit. Bes ez bêjim stafekê yekcar baş e hê zankoya Zaxo. Û em ji stafê serbilindî û ez dibînim di va erka de ku çawa hez dikin ev ev sempozyûm li tosa sibahî bine konferans û heke şiyan dabit inşallah belkî sibahî bine konferans. Xala duê min divêt ez amaje pê bikim ez gelek cara ez dibêjim em hez nakin karê wisa bi şexsa ve bête girêdan. Yanî xwezîka xwezîka cîl bo cîlî ev karê berdewam bin. Û ev kare bêt muessesat bin. Ne Doktor Avînê ve, Doktor Hûdînî ve, Doktor Ebdulselamî ve yê girêdayî bi sibayî eve biçin ev şûbe nemînin. Çimkî eve muessesat e, eve millet e. Her mirovekê baş, mirovekê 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 xwedan rewişt zanistekê baş de bit miletê Kurdê vî miroviyê serbilind bin. Girîngiya va cora sempozyûma girîngiyeke yekcar mezin a heye ez dibêjim. Her pişkek pirseka zanistî diazirîne. Xwedanê pisporê wê pirsê ên ji nêzîk ve mamosta dibînin, teleba dibînin, minaqeşên gelek baş têne kirin. Û ez dibînim ev erkê hemî pişkên zanistî ne û erkên Erkê zankoyê ye û înşallah belkî di ayîneyê de ez gelek cara vê wextê dibêjim jî belkî em va va sempozyûma bikeyne konferans û belkî em hewl bidin. Pişka zimanê îngilîzî girîngiyeka mezin a cem me heye ji ber ku li hemî hemî Kurdistanê ez şên bijim hemî alemê bo çunkî şaristaniyeta bakê ya ya serdemiyane şaristaniyet zimanê wê zimanê îngilîzî ye û gelek cara em dibêjin kilîlka şaristaniyetê zimanê îngilîzî ye. Ji ber hindê girîngiya wê pişkê Kurdistanê bo me gelek e û gelek caran bijne pişka zimanê îngilîziyê bêt hîn pêşrew bin, çunkî hîn zimanê şaristaniyetê dizanin hîn şên gelek kara hem bo zankoyê hem bo miletê xwe bo miletê Kurdistanê encam dan. Êkî ji wa tişta ku min divêt ez bêjime pişka zimanê îngilîzî û hemî gava em vê minaqeşê gel gel mamostayên wan ên berêz dikeyn ez hestan bo salên dê de Programê xwe da çêke û xastan vekolînê derçûnê karê wergêranê rastî. Em xastan devera Behdînan gelek pêdivî wergêranê ne. Me gelek pertûkên zanistiyê tey bi hemû biwara de em em zanistê bi zaravê kirmancî rastiyê kêm e. Ev erkê pişka zimanê îngilîzî ye û pişka zimanê erebî ye jî rastî alîkariya me bike. Ev zanistê bi zimanê biyanî, bi zimanê erebî, bi zimanê îngilîzî bi taybet alîkariya me bike em salê dibê ku em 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 vî zanistî bikeyne ser zaravê ke zimanê kurdî, zaravê behdînî ku pertûkxana me geleka pêdivî ye. Em di mahekê dîsa spasiya hewe dike xêrhatina mamostayên berêz tên ku Ku erkekê mezin kêşayî zankoyên diyên Kurdistanê, zankoyên diyên Iraqê hatî. Hêvîdarîm ku ev sempozyûma cihê min fay bit û em li wê bawerî ne înşallah bo sala bêt Xwedê emrî bide te me belkî em. Va sempozyûma va cure sempozyûma em keyne konferans. Bimînin xêr. Gelek spas ji bo peyva rakirê Xerkok Yazan Sinir û Wayekî.